Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi piştgiriya YPJ û Qesedê ji sala 2021 û virva 5 operasyon li Kampa Holê bi armanca îmhakirina şaneyên çeteyên Daişê û pêşîligirtina li belavbûna birdoziya Daişê li dar xistine. Evder Kampa Holê, Kampa Holê ji kampên herî xeter da asta cihan de tê nasîn. Ev kamp li başûrê navçeya Holê ya parêzgeha Hesekê dikeve. Di sala 2019 de di dema ku çeteyên Daişê di baxoza ya bajarê Dêrazorê de têk çûn û xwaradestî Hêzên Sûriya Demokrat û yekîneyên parastina jin ya pêjê kirin wê demê vê kampê deriya xwe ji bo malbatên çeteyên Daişê vekir. Bi giştî jimara malbatên ku li vê kampê bi cih dibin 10,084 malbatin. Ji wan 3,829 Iraqî ne, 4,351 jî Sûrî ne û 1,895 jî malbatên piyanî ne. Kampa Holê ku dikeve Rojhilatê bajarê Hesekê û nêzî sînorê Iraqê ye ji aliyê ewlehiyê ve xala herî bipirsgirêk û metirsîdar a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Kamp di sala 1991 da ji bo bicihkirina penaberên Iraqî yên ku ji şerê kendavê yê duyemîn reviyan e hatiye avakirin. Bi dawîhatina şerê duyemîn yê kendavê ra penaberên Iraqî vegeriyan malê xwe û kamp hat girtin. Lê piştî êrişa Amerîkayê yê li ser Iraqê di sala 2003 da kamp ji nû ve hat vekirin. Bi destpêkirina aloziya Sûriyeyê ra çeteyên Daişê kamp dagir kirin û bajarê Holê weke riya derbasbûna ya di navbera Iraq û Sûriyeyê de bikar anîn. Qesedê di 15 mijdara 2015 da bajarok û Kampa Holê ji çeteyên Daişê rizgar kir û koçberên Sûriyeyê yên ku ji ber êrişên rejîma Bas dewleta Tirkiya dagir ker û çeteyên wê El Nusra û Daişê reviyan bicih kirin. Piştî ku Daîş di adara 2019 da ji aliyê hêzên Qesedê û YPJ ve di hemleya Bahozê da ji vê erdnigariyê tê paqijkirin, nêzî 12,000 çeteyên ku li bajarokê Bahozê yê Dêrazorê dîl hatibûn girtin, şandin girtîgehên cuda yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Malbatên çeteyan li Kampa Holê hatin bicihkirin. Di Kampa Holê da gelo rewşa zarokan ku bi aqilê jina ku bi zihniyeta Daişê hatiye perwerdekirin çi ye? Di heqîqeta mirovahiyê da civakbûn pîvanê serekeyê jiyanê ye. Yê ku jiyanê diafirîne, reng û dengê wê bi etîk û estetîka jiyanê ra dixemilîne, bêguman dayîk û jin e. Dema ku em dibêjin jin jiyan azadî, ev ne tenê slogan e, lê mixabin heqîqet di cewherê da bi fereseta zilam ra hatiye berovajî kirin. Jin jî ji xweşikbûna xwe ya fikir û zikir dûr ketiye. Fikir û zikrê wê wek bedena wê ketiye nav çarşefa reş da. Jinên ku di nava çarşefên reş de hatine pêçandine û bi feraset û hişmendiya Daişê ya tundrew hatine perwerdekirine vaya îro ji bo domdariya îdeolojiya xwe yê cîhadîst û rêxistina xwe yê teror zarokên xwe bi hemû awayan li ser fikra cîhadîst ya Daişê perwerde dikin.
jina ku xwe bi birdoziya Daişê dorpêç kiriye, bi rastî jî ji nûva rizgarkirina Daişê da roleke sereke dileyîz e. Rêxistina terorîst a Daişê ne tenê jin xistnava çarşefê da, di heman demê da fikir, rih û hêstê wê parçe kir dijminê hebûn û azadiya jin û jiyanê. Zarok cihana herî paqij ya xeyalan e. Her zarokek di vê gerdûnê da xwedî xeyalên pêşerojê ye. Lê ya girîng ew e ku zê dayîk çawa xeyalê wa zarokê xwe xêz dike. Di kampa Holê da zarokên ku li vê derkê jiyan dikin li ser fikir û hişmendiya Daişê ya tundrew bi hemû awayan têne perwerdekirin. Di kampa Holê da jinên Daişê dixwazin zarokan bi zihniyeta cihadîst mezin bikin û hewil didin avahiyê bi navê Eşbal el Xilafe zarokên xilafetê ku Daîş zarokan têda bikardîne bi pêş bixin. Dema ku em derbasî kampê dibin û em bawerin ku gelek kesan di wêneyan da jî vê rastiyê şênber dîtine. Em dibînin yên ku em dibêjin zarokin ne zarokin. Bi nefreteke mezin mirovan mêze dikin. Dema tiliya xwe dirêjî te dikin, bi tevgeran xwe gefên kuştinê li te dixwin. Mirov di rûyê van zaroka da ne kenê zarokekî, ne tevgera zarokekî û ne jî pakbûna zarokekî dibîne. Îro Daîş bi navê İslamiyetê hemû kiryarên xwe dike. Em hemû jî dizanin ku İslamiyet li ser nirxê civaka demokratîk û ehlaqî ava bûye. Têda dizî, derew, tecavüz, firotina jin û zarokan, kuştina mirovan û her wekî din nayê qebûlkirin. Îro di Rojhilata Navîn û di Kurdistanê da piraniya gelan Müslümanin. Tê zanîn ku li gel şer û pevçûnên ji vê gelê berxwedêr yê li bendava Tişrînê mirin dan berçavan. Lê dubare nimêja xwe ya îniyê jî kirin. Ev tenê mînakeke ku hemû antî-propagandayên Daişê tune dike. Ango Daîş bi aqlekî cihadîst, zilamperest, İslamiyetê jî ji rastiyên wî dûr dixe û dibin navê ku em mücahîdin û em ê cîhanê ji kafiran xilas bikin, hemû gelan beramberî pirrengîbûna mirovan dike dijmin. Ev jî zimanê terorîzmê her tim zindî dike. Di vê rêxistinên navnetewî dosyayên Daişê piştgoh neke. Tevî hewildanên hêzên ewlekariya hundirîn, YPJ û Qesedê ji bo zihniyeta Daişê xelaskirinê asta saziyên têkildar yên navnetewî berpirsyariyên beramberê pêşeroja mirovahiyê bi cih nayne. Ev derbarê rewşa kampê da metirsiya gel zêde dike. Piraniya welatên Rojavayê redkirina çeteyên ku ji welatên xwe ku ji netewên wan in ji berpirsyariyên xwe yên ehlaqî û qanûnî dûr dikevin. Li van nabin xwedî. Li aliyê din jî di mijara darizandina çeteyên Daişê da ti însiyatîfeke navneteweyî nîne. Pevî vê yekê jî rêveberiya xweser bê destekeke têrker hemû bar hilgirtiye sermilê xwe. Ji aliyê din va nebûna piştgiriya mirovahî û bernameyên rehabilitasyonê jî zemîna tundutiyê zêde dike. Mixabin ev kamp vediguhere navendeke ku çete ji nûva xwe lê zindî dike. Yekem tişta ku li hemberê vê rewşê divê bêkirin destpêkirina bernameyeke navneteweyî û perwerdekirina jin û zarokên Daişê yên ku li kampê ye. Ji bo vê jî divê civaka navneteweyî er ku berpirsyariyên xwe pêk bînin. Her wiha avakirina dadgeheke navneteweyî ji bo darizandina çeteyên Daişê yên li heremê ji ber sûcên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirine, daxwazeke gelek ku bi salan tê ziman.